Qesbe derketine. Faîq penaberekî Efrînî ye li Lubnanê dima. Sala 2018 an dema ku Tirkiye êrîşî Efrînê kiribû, wî berê xwe dabû Lubnanê. Lê ji ber gurbûna şerê li wî welatî, Faîq dîsa neçarî koçberiyê bûye. Ku ti rê li pêş xwe nedîtin, ji bilî ku berê xwe bide penagaha Şehba. Ne mol mol, mol şewitî, ne pirte, ne nifîs, ne tişt gîçî. Ez gotim orta min qeç qeçî xwe kir ketim Hedîd. Ê de Busiyê. Min sêra ser Hedîd xew kir. Ji heta min xwe bi welot min balêskê xwe xist. Teqrîben nêzîko du sed dolar me do bi mo kînê gez gişim cem birokî xwe Şêx Mesûd Xerbî. Çîroka ciwan pir ji ya Faîq ne cuda ye. Tenê ew ji destpêka aloziya Sûriyê de li Lubnanê penaber bûye. Ew tev malbata xwe û bi riya geştên Xweseriya Demokratîk gihaşt kampên Şehba, lewma astengiyên rê kêmtir bûn. Weda hergê çû ser ev diket û tikê timî cem xelkê bî jî nameşê. Got li Eşrefiyê mentiqa key Libnanê malê gel heye ê hevala Pasê xana milet dişinin şûrê Sûriyê, dişinin Heleb, dişinin Cezîrê, dişinin gidara Sûriyê. Em çûn wela min navî xwe îzmîş kir, dur û navî min derket, min xwe li pasê kir, heta çi Heleb eda neketim. Li gor daneyên Rêveberiya Kantona Efrîn û Şehbayê ta niha pirtir ji 200 malbatên Efrînî ku li Lubnanê penaber bûn, gihaştine penagaha Şehba. Penaberên vedigerin li cem xizmên xwe dimînin heya ku çadirên nû li kampên deverê ji bo wan tên vegirtin. Lê dîsa jî pêdivî bi alîkariyê heye. Kes bi me re nebûye alîkar yanê em bi derfet û îmkanê bi dest me de yanê pariyê devê xwe em bi wan re parve dikin. Li ser vê esasê em dixwazin em bangekê bikin, em bangî Munezemit Duwelî Însanî Navnetewî dikin, destê alîkariyê dirêjî va miletî bike, va penaberê Libnanê bike, alîkarîkê em bên bişînê Şehebad. Dibe ku xewna her penaberekî ye rojekê vegere cih û warê xwe, lê dagirkirina Tirkiyê ji Efrînê re hêştiye ku gelek Efrîniyên li Lubnanê penaber in nikaribin vegerin Efrînê. Loma bi cihbûna li penagaha Şehba li gel derbiderên Efrînî taka çareya ku li pêş wan e. Ma şehbê di Efrîn do, ma xêra şehbo, ma çi wat. Ne ji dest herbê rebiyot ke şehbo. Ne mirkê me kî birin, erdê di me birin, hewşê di me tiştî me bi me nehiştin. Yanî zehmet e, pir zehmet e, çetin e. Tu niko orta derkevê ew ê. Mentiqeyê bi tu niko herê. Çetin e ew ê xwe. Newroz Reşo Dengê Emerîka, Penagaha Şehba.